Dibe ku hinek ji we nizanibin projeya Zinara Erebî çi ye. Ez ê ji we re behsa wê projeyê bikim. Di pêkanîna wê projeyê de talan û zilmeke mezin li Kurdên Rojavayê Kurdistanê hate kirin. Meselen hikûmeta Sûrî bi seroketiya Partiya Be'es bi armanca erebkirina Rojavayê Kurdistanê û ji hevqutkirina wê projeya Kembera Erebî ya jî Zinara Erebî cîbicî kir. Projeyeke nijadperest ya rejîma Be'es bû. Zinara Erebî bi qasî 275 kîlometran dirêj û paniya wê jî di navbera 10 heta 15 kîlometran de bû. Vê jî ji we re bêjim. Zinara Erebî derbasî Kobanê nebû. Çima? Cimoyê Elhemik rê li ber girt. Wî û zarokên xwe di nava zeviyên xwe de kemîn li pêşiya Ereban vedan û rê li ber wê projeyê girtin. Welatiyekî ji Kobanê bû. Yanî razî nebû ku erdên xwe radestî Erebên hawîrde bike. Cimoyê Elhemik û zarokên wî û xelkê ku alîkariya wan dikirin projeya Zinara Erebî ya Be'siyan li gundewarê Girê Spî şikandin û ew armanc negihîşte serî, yanî li aliyê Kobanê û li wê derê rawestiya. Baş, vîdeo li me ji we re amade kiriye temaşevanên hêja. Projeya Zinara Erebî. Roja 24 meha şeşan 1974an ew proje ji aliyê Be'siyan ve hate cîbicîkirin. Min got, dirêjiya wê projeya Zinara Erebî, hinek nav lê dikin Kembera Erebî, bi Erebî jê re dibêjin El Hîzam El Erebî, 275 kîlometran dirêj bû. Kûraniya wê jî 10 heta 15 kîlometran bû. 39 kolonî yanî mustamere li herêma Cizîrê hatine avakirin. Ew proje li herêma Cizîrê hate cîbicîkirin. Çiqas malbatên Ereb di nava wê kembera Erebî de hatine cih yanî niştecîkirin, bicîkirin, hejmara malbatên Ereb 4089 malbat bûn. Hejmara zeviyê ku kete sînorê wê projeyê 72729,511 donim zevî. Gelek e bi rastî. 729,511 donim zeviyên Rojavayê Kurdistanê ketine sînorê Zinara Erebî. Li Dêrîkê, li herêma Dêrîkê ku li ser sînorê Başûrê Kurdistanê ye, 12 gund di nava Zinara Erebî de hatine bicîkirin. 189,445 donim zevî li herêma Dêrîkê ketine sînorê wê projeyê û 1535 malbatên Ereb li herêma Dêrîkê, Dêrîka Hemko hatine bicîkirin. Ne xelkê deverê bûn, ji derve Be'siyan ew anîn li herêma Dêrîka Hemko bicîkirin. Qamişlo, 12 gund ketine sînorê Zinara Erebî, 264,900 donim zevî kete nava wî sînorî, 1266 malbatên Ereb li herêma Qamişlo hatine cîbicîkirin. Li Serêkaniyê 15 gund û 264684 donim zevî di nava sînorê Zinara Erebî de bûn û 1027 malbatên Ereb di li wê herêma Serêkaniyê hatine cîbicîkirin, heta niha jî li wê derê mane. Yanî pirseke gelekî cidî ye ku divê Kurd li Şamê gotûbêj bikin. Ew Zinara Erebî divê were hilweşandin û Kurd daxwaza mafê xwe bikin.